Rêveberên Amedsporê piştî maça li Enqereyê ku bi 2-1 li hember tîma Ankaragüciyê bi ser ket, rastê êrişên alîgirên tîma Ankaragüciyê hatin. Piştî maçê, rêveberên Amedsporê dema ku kêfa serkeftinê dikirin, alîgirên tîma li hember bi derbên giran û bi hesinan şeş rêveberên Amedsporê dan û her şeşî birîndar bûn. Rêveber ji mirinê filîtîn. Dîmenên ku dema ku rêveber rastê êrişiyan tên hat belavkirin. Tê dîtin ku li trîbûna Ankaragüciyê di nav duruşmên nîjadperestî de bi dehan kes êrişê şeş kesan dikin û yek ji wan ji ser dîwarek ku 2 metro bilind e davêjin. Li wan didin û tu kes midaxele nake. Heta polîstekî jî her şeş kesçî sosretî dibin. Serokê Kluba Amedsporê Alî Karakaş bi serokên rêxistinên sivîl ên Amedê li tesîsa Amedsporê preskonferansek li darxistin û dan xuya ku ew ê Federasyona Futbola Türkiye giliyê Federasyona Futbolê a navnetewî bikin. Kafasından, gözünden ve burnundan Di pevçûna de çav, poz û serê hevalên me yê rêveber birîndar bûne. Serokê Kluba Amedsporê Alî Karakaş ku di maçê de ew jî hazir bû, destnîşan kir ku ji destpêka maçê heta dawiyê alîgirên Ankaragüciyê sloganên faşîst davêtin û di encamê de tundutujiyek mezin çêkirin. Wî got, piştî ku navê tîmê ji diskî sporê hat guhertin bû Amedspor, li trîbûnan her carê tîma me rastê êriş û duruşmên faşîstên. Li Federasyona Futbolê a Tirkiyeyê jî ji ber cezayê ku li Amedsporê dibire, van êrişan meşrû dike. Wî destnîşan kir li hember vê yekê tu caran ne alîgir ne jî lîstikvan her wiha ne jî tîma Amedsporê dest ji helwest û gotinên xwe yên aştiyanê nakin. Wî got, di gel wê lîstikvanên me ji ber pervekirinên xwe ên ser torên civakî rastê cezayê giran tên. Karsazên Amedê jî ji ber dilxweşkirina tîma Amedê çûn serdana wan û di gel Alî Karakaş beşdarê daxuyaniya çapemeniyê bûn. Serokê Karsazên Başûr Rojhilata Tirkiyeyê Şah Bedirxanoğlu got, ji berê de tîmên Diyarbekirê rastê êrişên psikolojîk tên. Soruşturmalar Federasyon çi tedbîran nagirit ku pêşiya van êrişan bigirît. Serokê Odeya Pîşesazan Ahmet Sayar jî got, mixabin ev êriş encama helwesta federasyonê ye. Ji ber ku her carê bi biryarên neheq cezayê giran li Amedsporê dibire. Amedspor weka tîma aliyek nîşan didin lê ev tîm a bajarê me ye a 1.600.000 kesî ye. Em li hember van êrişan bêdeng namînin û li hêviyê ku tîma Ankaragücî jî piştî van êrişan lêborîna xwe bixwaze. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.